Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Ji bo tevahiya gel bînerên xwe çi li Rojava çi li hersî perçeyê Kurdistanê yê dîtir li ser asta cîhanê bi giştî ji bo we taybet dibêjin Rojbaş. Bi hêviya rojekî xweş geş di nav de kêliyên pir serkeftî û pir dewlemend ji we re hêvîdar dikin. Di xeleka xwe ya îro ji bernameya Rojbaş Kurdistan balê dikişînin li ser mijarekî heta astekî gelekî xweş e. Ji ber ku ev mijara hanê mijarekî wisa çandî, filklorî ye, girêdayî govend û dîlana ye. Di nava xelkên Rojavayê Kurdistanê de komekî nû hatiye avakirin. Ev koma hanê bi emrê xwe pir kin e. Lê kesayetê di nava wê de di aliyê emrê xwe yê girêdayî govend û dîlanan emrekî dirêj tê de qedandine. Vê koma hanê di nava civaka Rojavayê Kurdistanê di nava kêm zêde sê heyvan hate naskirin. Kom jî bi navê Koma Arî tê naskirin. Ev koma hanê bi komekî ku di nava govendê xwe cuda tê dîtin. Di nava tiştên didin pêşkêşkirin bi cudabûna xwe hatin naskirin. Em bi hev re vê komê nas dikin. Kom bi çi rê û resmî hatiye avakirin. Çi xweyse endam di nava wê de xebatê dike. Di nava pêşeroja xwe de ev koma hanê çi dane pêşiya xwe? Hemû pirsê me aniye ser ziman em bersivê wê ji mêvanê xwe nas dikin. Mêvanê me jî li gel me rêveberê Koma Arî ye Îbo Hemê ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş ser çawa. Çawa roj çawa çi ye? Baş in gelek spas hûn baş in? Baş in gelekî spas dikin. Her wiha endama Koma Arî Afrîn Ebdullah ye ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş. Hûn çawa roj çawa çi ye? Spas. Gelekî spas dikin. Îro destpêkê kam ji me dest pê bikin. Koma Arî komekî wek manî ser ziman ne ji zû de hatiye avakirin lê ji ber ku temenê wê hîn biçûk e jî bû xwedî nav di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de. Wisa zû gihişte nava civakê. Gelek kesayet bû nirxandin ji bo wê dikin. Li ser torê medya civakî pir dîmen ji bona wê hatine belavkirin. Em destpêk hinekî ji bona koma we nas bikin. Koma we kengî hatiye avakirin? Gelo Di avakirina wê de hema wisa fikre derket yan ji zû de ev nerîna hanê hebû? Belê rast e. Ji xwe roj baş ji temaşevanê me yê ku li me niha temaşe dikin û roj baş ekîba Stêrk TV re jî rast e. Ev koma me rast e ev heyê demek yanî pir kurt e hatiye avakirin. Me got anî ser ziman jî yanî emrê me di hunerê di pirtir ji emrê komê. Lê dengê ku komê vedayê rastî pir bû. Yanî me jî dît ew heyecan û ew kelecana wê komê. Yanî kom meha şeşa dawiya meha şeşa hatiye avakirin. Heta roja me îro ber xwe dide. Yanî 2025 kom. Emrê komê belkî ketî meha çara siya diyanî. Kom jî ser esasê proje Folklor çi tiştekî reseniya kurdî hebe em li gorî wê nake em ser şagirt û mamoste û endamê komê de em bela dikin. Ji dervî wêna jî hejmara menî komê nêzî ana bûye 16 heta 20 kesayê. Û hîn jî kes kesayet yanî mer diaxivin. Lê ji ber rewşa bajara hinekî em bersivê zû bi zû nadin rastî. Yanî hejmar hîn jî tê, hîn jî kom dibi yanî. Komana di rewşa xwenî halî de, yanî di rewşa xwenî heyî de derdikev daweta. Lê ev fikra daweta çawa bû, çawa hat avakirin yan jî ji bo çi hatî sazkirin? Rastî wek mîrasekî Kurdî em dixwazin derbasî nav erf û adetê xwenî ê civakê bikin yanî. Ji ber em dibînin yanî şûna ku em em bêjin ew reqsa silo heye em bikin. Şûna ênakê govendekê em hev re bigerînin ser stranê Kurdî baştir yanî em dibêjin Kurd bi govendê xwe marûf in ê gowlo yanî rastî jî gurmgurmê ji xwe tînin. Yanî ev ev wilo klasîkbûna zêde li cem e Kurda heye negotine ye bes ne heta astekê ku em bêjin milet giş temaşe bike. Yani roja ku em mesela derbasî salê dibin milet gelekî heyecan in û gelekî jî mutefeal in me re rastî. Bingeha vê komê bi taybet jî ne ser esasê daweta jî me got. Yanî kom me ji bo mehrecan Tiştên taybet, şahînên taybet me ava kirine. Ev komaya jî di rewşek xwenî baş derbas bûye wek mesela perwerde, wek mesela fikrê komê, wek mesela kombûn, prova. Ev qat tişt yê me bi hevdûr danasîna ênakê kiriye bi hevdûr e. Ji xwe yanî wek mesela berdevkbûnê jî ez û kêleka min jî hevalekî me heyî navî na rewan e. Erê em me ev kom bi hevdûr re me saz kiriye û li cem me heval hevala min î hêja Aferîn jî heye. Yanî ew jî û çend keçikin mîna hêna jî di nav me de hene ji bo sazkirina vê komê me bûn alîkar. Rastî ew jî cihê hirmetê û cihê şanaziyê ye yanî rastî. Destekdayînên ciwana di vê dema menî halî de rastî gelekî yani mero pê tengaz dibe. Ji ber wextê gava ku îro roj tu dibînî ciwan di dema xwe yani wekî din di derbas dibin û telefon in wekî din modêlat in tişt in yani gelekî te pê aciz dibe. Yani ji bo vê nake jî fikrekî baş e. Yani em ketin suretê waqi'ê folklorê xwe de û kesê ku me temaşe jî dike wê tiştê ji me digire rastî yani wê fikrê hanê. Belê. Aferîn em ê werin cim we. Tu jineke di rola xwe di vê koma hanê de dilîze. Destpêkê ji bo avakirina komê tu bixwaze tiştekî bibêje û boneya hatina we ji bona bernameya me jî tiştekî bêje kirin. Ji xwe wek hevalê me Îbo got, fikra komê ew bû destpêkê me ava kir. Ji deh kesan pê dihat destpêkê. Ji bo festîval û şahiyên taybet wek got Newroza. Piştre re fikra daweta hat. Ji xwe spasiya bernameyê jî dikin. Ew jî bi me re dibe alîkar car carna ji bo ji bo ku dengê komê bêtir bela bibe. Ew jî dibe alîkar ku Him koma menî Aresenî jî bi nav û deng bibe û him ya menî daweta jî bi nav û deng bibe. Ji bo ku yanî milet bi hemî nas bike ino folklorek me heyî wisa yanî dikeve. Û di şahiya de. Aferîn ez ê wê bipirsim. Niha te got mesela armancê wê sereke yê komê ew bû ku mesela tiştekî resen Di riya şahiya de, Newroz, festîval, tiştên cuda de hûn wê bidin nîşandan. Lê li kêleka wê meselen daketina ji bo daweta jî derket holê. Lê mesela tu bêtir kîjanê hez dike? Tu bêtir vî beşê hanê dewlemend bike û hûn wekî jin û kom bi giştî jî rola xwe tê nîşan bidin yan heta nî di daweta jî bêguman ew jî alîkariyekê de ku tu bêtir vê nerîna han di nav civakê de bide belavkirin. Bi rastî yanî her her kom yanî tedî du kom in. Her beşek jê ji xwe cihekî wê yanî cihê giraniyek wê heye. Em hedefek me jê heye ji xwe. Yanî em bên koma me nî aresin em bi ku dema ku tu dadikevî ser dikê milet temaşevan li pêşiya te bêhtir in. Ji xwe bi ku wê govenda me bêhtir be. Em di wê derê de bêhtir govenda xwe didin pêş. Ema tu bê ji aliyê daweta de yanî ji xwe lewheyê me kiş rubik saet in. Rast e em em folklorê xwe di nava milet de dîsa jî miletê hesêb em bela dikin ema ne wek koma din e ew bêhtirî xwe bêşê govendê dide pêş û bêhtirî xwe dirêjtir e û yanî Xweşiyayê bêtir heye îşa. Bêguman. Niha bêtir kîjan ê ji bo we zehmet e? Ez bawer dikim wê ne zehmet be ji ber emrê we yê di vî beşê hanê de û di vê hunera hanê de dirêj e. Lê heger li gor nerîna te ji ber tiştekî nû ye tu dakeve dawetan û tu berhemê xwe wekî jinekê yan jî wekî komekê bide pêşkêşkirin, ji bo we kîjan zehmet e hûn li ser qada û li ser dika pêşiya meselan bi hezaran milet berhemê xwe bide pêşkêşkirin yan di îtarekî biçûk de di dawetê de bide pêşkêşkirin? Ji xwe wek gotina te got di îtarekî biçûk de ye. Yanî dawet di îtarekî biçûk de ye û car carnan kamîre heye. Yanî şaştî hebin jî xilas tê veşartin gelek caran. Ema ser dikê gelek yanî milet e û li pêşiya te pir yanî Zindîbûn heye. Zindî ye û Yanî car carna şaş dibe, şaştê te tên xuyanîkirin. Kesên ji me heyecan digirin, ew heyecana yî ji tê xuyanîkirin. Fe tu bêjî ser dikê zehmettir e ji a din. Bêguman. Îbo di heman mijarê de tu bi xwe jî ji kesayetên kevn e di vî beşê hunerê de. Tu bi xwe di kîjanê zehmet dibîne? Beşê wek me got yê daketina ji bo qadan yan yê dawetan? Xwe tiştekî zehmet tune yanî di nav çi karekî jiyanî de be tiştekî wek em bêjin zehmetî li pêşiya xwe em deynin em kar nakin. Erê. Lê giranbûna her ciyekî wek ku hevala me anî ser ziman heye. Helbet dawet tiştekî wilo em bêjin biçûçik e. Yanî ne zêde wilo berfireh mezin e. Di derbarê wênakê de giranî û heyecan û kelecana a milet û hezara pêşiya me be ew hilbet bêhtirî yanî. Wek meselê şahiyên taybet bin yan jî meselê şahînin mehrecan bin, newroz bin gelek vî rengî derbas bibin. Hilbet cumhurê yê pir in, temaşevanê yê gelek in, kesên cuda cuda di nav me de hene yanî mesela wê were temaşe bike. Dawet ser îtarekî biçûçikî yanî. Em dikarin mesela di wê dawetê de em rehet rehet bilîzin. Ji ber ku em xwe dikin cizekî ji wek kesê ku hatiye dawetkirin ji wê dawetê rihênî. Em xema wêna naxwin rastî. Em xwe dikin wek kesê ku ji aliyê zave de hatiye ya ji aliyê bûkê ve hatiye em xwe dikin ji malbatê rastî. Belê. Ji bo wê nake li cem wilo piçekî hinekî wilo sêlsî derbas dibe. Bes a herî wilo dibêjî giranbûna yê nake hîn bêhtir e hilbet ê Ser dikê û pêşiya milet û ev tiştanan yanî. Belê. Di riya bersiva we de rastî di wî milî de ez dikarim wê bibêjim. Mesela kesê ku êdî we ji bona daweta xwe bibe wê dilê wî rehet be. Te dî mesela tu bikeneke bûk û zave vê roja hanê ji bo xwe rojekî taybet dibînin, hez dikin her tiştê wê bi rengekî xweş û serkeftî derbas bibe, şaştî dê de tune bin. Di riya bersiva we de û ji ber ku mesela tecrûbeya we ya govendê Bi sala heye, ne salek ku di do ye. Bêguman niha me di nava bernameya xwe wê jî bipirsin bê her endamek çi xwe se sal tê de qedandiye. Ji ber ku tecrûbeya we heye, wê pêşkêşkirina we di daweta de bi rengê serkeftî be. Yanî heta astekê ji wî milî de rehet in. Tiştekî şaş derbas nabe. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin. Dosya me jî bêguman bi du hevalê we re ye, ew jî we re di komê de ye û dîmen jî hene didin pêşkêşkirin. Kam lê temaşe bikin û vedigirin. Bînerê me ji xwe hevalê me ev dosye amade kiriye. Kam bi hev re biçin lê temaşe bikin û paşê dubare li we vedigirin. Di 2016 de ez endamê govendê me. Destpêkê ez endamê govendê ê Koma Şehîd Welat bûm, navenda Mihemed Şêxo. Hetanî 2024 jî em endamê navenda Mihemed Şêxo ê govendê bûn. Piştî wênakê Koma Arî hat avakirin, me Koma Arî ava kir, em tevlî Koma Arî bûn. Koma Arî em ji teqrîben 20 kesan tên avakirin yanî endam. Ji bona em derkevin daweta û him şahiyê wekî din jî ji bona folklorê Kurdî em derxînin pêş him yanî muzîkê me bin, hereketê me bin, folklorê me bin, cilê me bin. Yanî em ji bo vê awayî em der Me kom ava kiriye. Yanî koma me ne ji bo tenê daweta tê hatî avakirin. Kom ji bona şahiyê wekî din jî tê avakirin. Yanî him projenên me henin em dar bixînin. Yanî him mesela em bêjin mehrecanatê em tevlî wa bibin. Şahiyê ji derve çê bibin em tevlî bibin. Ev komaya jî 27 meha şeşa de hatî avakirin. Yanî teqrîben ev sê mehê wê komê hatî avakirin. Ji xwe wekî din jî kom yanî me bi xwe bi xwe ava kirî, kesî alî me nekirî yanî. Yanî her endamekî û ji cem xwe de ava kiriye. Yanî kesî dest wek got dibêje destek nedayî me û kesî ti alîkarî me re nekirî yanî. Em bi xwe bi xwe karê xwe dikin yanî. Him ji aliyê çeka de bi, him ji aliyê muzîkê de bi, him ji aliyê çûn û hatinê de bi, yanî xirada de bi, ji aliyê cî de bi em giş bi xwe nû em alî hev dikin yanî. Û. Wekî din jî ji xwe gava endam tên tevlî komê dibin yanî em war dibin alîkar. Yanî hem ji aliyê hereka de be hem ji aliyê mesela em bêjin nû em folklor bi wa didin naskirin yanî endamên tên tiştekî nas nakin yanî em ji war dibêjin mesela ev hereke wilo in ev hereke wilo in em bi war dibin alîkar. Him di dimnê navendê de jî gava em endamê navendê bû navenda Mihemed Şêxo yanî him karê govendê jî me dikir û him karê ritmê jî me dikir karê muzîkê me dikir karê şano ba yanî çi kar bihata ser piyê me me dikir di wê derê de yanî ne bes tenê govend tenê bû. Erê em endamê govendê bûn resmî em endamê govendê bûn bes wekî din jî çi kar bihata ser piyê me me dikir. Ji aliyê karê govendê de ba karê muzîkê de ba karê şano de ba me dikir û wekî din jî yanî alîkarî ji derve bihata xwestin dîsa em diçûn. Yanî em diçûn bajara me aliyê bajara dikir, aliyê komê de ba, ji aliyê her tiştî de ba me dîsa kê we got bêje yanî em dibûn alîkar. Ez û hevalekî me henin navî nara wan em derdikevin daweta ji bo karê dahul û zirnê jî em dikin yanî. Wekî din jî hin em endamê govendê ne. Govend ji min re gelekî bi wateyê tê tê diyarkirin yanî. Govend çima kêfa min jê tê ji ber dîsa jî ez dibêjim ew govendaya folklorê kurdî didinasîn. Yanî meselen em bêjin herekatê me derdixîne, cilê me derdixîne, meselen em bêjin tatûyê ê gogitên ê berê ewaya jî derdixîne. Yanî ji bo vê rengê, ji bo vî awayî kêfa min gelekî ji govendê re hatiye. Yanî govend esaseke ji kurdar yanî bi riya govendê re weko dibêje em tiştê xwe didin nasîn, em dihêlin alem nas bikin bê kurd çi in û kurd kî in. Tiştê ku em dawetê di pêşkêş dikin him jê karê erbanayê, em erbana derdixînin yanî sînaryok heye ê erbanayê û sînaryê din jî heye ê karê govendê ye. Yanî wek projakê biçûçik karê govendê yanî çend hereke nin. Navê min Dîlan Mecîd e, ez ji bajarokê Grûbawî me, endama Koma Arî. Ez berê endama Koma Şehîd Sarya bûm. Ji 2015 de tevlî bûme. Piştî wê tevlî gelek perwerda bûm bi koma Komîna Roj re. Ji ber ku ez bûbûm endama merkezî li wir ez bûm mamoste ji ber ku me gelek herêm birin. Piştî wê ez daketim navenda xwe dîsa ez bûm mamoste. Piştî vêna piştî tecrîba min salekê Ez ji navendê dûr ketim. Ez tevlî koma arî bûm. Armanca me ji vê komê folklor ku em daxin daweta. Ji ber ku dawetê me bi rastî giş bûne wek dawetê folklorê derve yanî nema folklorê kurdî pêşkêş dikin. Ji ber wê me xwest em hinkî folklorê xwe vegerînin û bi defê xwe û govendê xwe derbasî daweta bin ji ber hinekî em folklor pêşxin. Em ji dosya xwe taybet jî vegeriyan. Em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Aferîna wê bipirsin. Di koma we de bê guman rast in sê heyvê xebatê ne û rast e belkî emrê her kesayetekî tê de temenê xwe jî mezin be û temenê xwe yê hunerê jî wê mezin be. Lê tu bikine ki kom dema taybet di sê heyv çar heyva de bê avakirin wê xebatekî pir mezin jê re hebe. Ji destpêka hatiye avakirin heta roja îro hûn perwerdeyên xwe, sîstemekî perwerdekirin û fêrkirinê hûn çawa di nav xwe de we daye avakirin? Ji xwe wekî te got em giş yanî temenê me dî di nav hunerê di baş dirêje ji xwe yanî me di nava çandê jî gelek tişt xwe girtine. Niha jî em wî fikrê ku me di nava çandê girtî di nava rêxistinê de girtiye yanî di vê koma me nî nih de em bela dikin. Ji xwe hin kes in hene nihin di nav me de yanî karê rêxistinê ti carî nekirine, karê çandê ti carî nekirine. Yanî em vê fikra xwe bi wan belav dikin. Ji xwe destpêka avabûna komê wek ku got dawiya meha şeşa dest pê kir, ji xwe ev sê meh ava bûye û em ser kar dikin. Di van her sê mehan de yanî me rast yanî rast em dest bi nûşahiya û daweta nekir. Ji xwe destpêkê yanî em ser perwerdeyê sekinîn. Perwerde him ji milê fikrî de bi car carna di nav me de yanî nîqaşan çêdibin. Ji bilî wê jî di milê karê me bi xwe de yanî di milê govendê de bi, di milê erbana de bi ji xwe kes di nav me hene, ji xwe mamosteyê me Îbo û Rawan ew me fêrî govendê dikirin hem û him fêrî erbanê dikirin bi ders bi yanî Resenî me tê fêrî wê dikirin. Piştî ku me dît ino em tam yanî hazir in ji şahiya re em daketin daweta. Ji xwe hêdî hêdî şahiyên wekî din û festîval jî ji me re tên. Ino em jê re amade ne. Mesela carna şahiyek tê mesela piştî du mehayê. Em hazirtiyê xwe berî bi du meha dikin. Bi govendê bi, bi muzîkê bi, bi car carna herekeyên zêde tên guhertin, bi cila bi, bi cihê te di nava govendê de bi, cihê her kesekî çawa bi. Ji xwe ev yanî ev giş di nav ino em çawa xwe hazir dikin her berî şahiyekê bi, her berî dawetekê bi. Ev karê me ev wilo derbas dibe. Belê. Hûn çend jin di komê de hene? Em niha haliyên heşt in. Heşt jin tê de ne. Hûn çawa mesela taybet perwerdekirina we heye ya taybet girêdayî jin? Ji ber tu bikê neke belkî hin mijarê ku jin di riya govenda xwe de bide pêşkêşkirin belkî îhtîmal cudayî yê giştî bin. Tiştê wê xweser jî tê de hene. Rast cudabûn heye ema ne ewca de cudabûna zêde dibêje. Çima ji ber govendê ku em temaşe yanî em pêşkêş dikin herekê jina tê taybet hene. Fe hinekî ji vî milî de perwerdeya me çekî li be cudayî. Belê. Perwerdekirina we mesela zehmet e ne zehmet e? Hûn mesela kî we perwerde dike ya taybet yê jin? Tu wan perwerde dikî yan mamosteyekî taybet heye we perwerde dike? Weke hevalê me Îbo got tiştekî zehmet tune ye. Yanî em giş endamê çandê me berî niha. Ji xwe min got bingehê me ji wê dekê heye. Yanî mamosteyê me nî niha ji xwe Îbo û heval Îbo û Rawan in. Lê car carna meselen ê min min yanî ez kevin im di nav de. Meselen kesek nehat ez dibim alîkar bar. Ema yanî mamosteyê me nî esas hene. Belê. Îbo marên cim we di alî perwerdekirin û fêrkirinê de hûn bi xwe li ser vî beşê hanê disekinin. Hûn bi xwe jî rêveber in yê komê. We sîstemekî çawa da rûniştandin û sîstema we ya we daye rûniştandin sîstemekî cuda ye, nû ye, afirînertî tê de heye yan teqlîdî ye, heman sîstemên berê ye? Yanî ji bo meselê prova û meselê perwerdekirina şagirtan Rastî demek gelekî baş me hevdûr qedan. Him di warê nîqaşkirina ku em bistînin çawa bibe û him di warê fikrê ku em biterihînin ser wana ku em pê derkevin jî me ew jî pê nîqaş kir rastî. Em bêjin mesela kesê ku neh tên belkî hinek ji wana ke yanî em nabêjin hemik kevn in hundirê komê de. Yanî hilbet hinek ji wa qels hene hinek ji wana ke yanî ne ji dimnê Qamişlo ne meselen em bêjin. Em fêrî ewilî ritma govendê dikin. Ji ber ku bingeha govendê ritmê yanî rastî. Hêdî hêdî guhê wana ke gerek fêrî ser wê muzîka ku em pê dadikevin bibî yanî. Ji ber hinek tefasîlên çûk hene di hundirê muzîkê di hundirê govendê de yanî gerek tu baldarî wa bî yanî. Em wana ke fêr dikin rastî. Ji bo meselê demê prova ji xwe eveya dimîne ser kesayeta kesê ku em perwerde didin wana. Kesê ku neh tên ne wek kesê ku beriya di me hat komê de bûn. Yani hilbet em ê hemû kes ser mijûl bibin bes tu bikine ki kesê ku neh tê hinekî qelstir ji ê kevin. Yani ne em tenê em dibêjin walla em jî mamoste ne em jî fêr dikin na yani Em bêjin beramberî wê nake aferîn heye ne kavalê menî din hene ew jî mer dibin alîkar. Yanî ji ber ku ew jî mesela em bi hev re bûn me heta astekê kar bi hev dûr dimeşan ew jî radijin mesela em dibêjin milekî ser milê me bes ji bo got çi ew kesayetaya rastî jî tê kev li ser wê yanî terwîda ku em em bi hev dûr re yanî te nas kir çawa. Wextê gava ku em dibêjin govend û prova rastî piçekî mero disekine. Yanî ne em bêjin warê govendê tenê reqs e û tenê em rabin xwe li erdê xînin ev tune yanî. Piçekî mero hirmetdayîna çandê dide rastî. Hurmetdayîna folklor û jê û pê ve giranbûna her herêmekê ji herêmekê heye. Yanî tiştê ku em dilîzin girêdayî çi herêmê ye, yanî wek fikir em ê ser çi fikrî derkevin, ev lîstikana îbareten an çi ne yanî meselen temsîla çi tiştî dikin yanî lîstikek me heye di hundirê daweta di wextê gava ku em derdixînin meselen piştî lîstika di dwa yanî tecsîden ji hereka bûk û zave re wextê gava ku bûk xwe dilefîne. Ji vê zêdetir jî wextê gava ku wilo heyecana ku tu didi dawetê û kelecana ku tu didi bûk û zave wek ku te anî ser ziman mesela rojek taybet e te nas kir. Tu mecbûr li gorî wî ritma kesê ku tevlî vê dawetê bûne tu bimeşe. Tu ne her tiştekî xemgîn, tu ne her tiştekî wekî din. Divê ji aliyê fikrê çandî ve tu dewlemend be heta tu wî kesayetî nas bike tu tevlî wê şahiyê jî bi bi rastî. Yanî ev in. Ji ji aliyê perwerdeyê ve em em ast ast xwe digihînin kesê ku meselen astê herî bilind in. Lê astengî derbas dibin ji ber ku hinek ji wa xwendekar in, hinek ji wa nav kara de ne, karê wa cuda ne. Yanî Car carna em dibêjin pirsgirêk derdikevin di hundirê warê perwerdekirinê de. Ew jî dimîne di warê prova de, di warê çareserkirinê de. Helbet yani tiştê ku em pêşkêş jî dikin heta astekê em dibînin baş e û pir baş e lê dîsa jî em hîn kêm in ji warê çandê bi rastî. Gerek em ji tiştekî wilo hîn bêhtir fikrê xwe dewlemendtir derxînin. Ew jî demê pêş di bala me de heye rastî em derxînin ser dikê yan jî derxînin daweta yan jî derxînin deverên di cudan cuda. Yani bêguman tiştê wilo tên bala me yani ger ne bala me bi bala hevalê me ne bala hevalê me bin bala kesê wek temaşevanê me bin yan jî kesên derdora me bin şîretekê ji xizmetekê dibêjin me yani rastî. Yani ev in. Dikarim babînim ser ziman. Niha di nava nirxandinê we de we pir mijara mesela tiştê ku hûn fêr bûn, tiştê we ji çandê girtiye, tiştê ku we ji civaka kurdî jî girtiye, tiştê ku we ji netewa demokratîk girtiye, ji fikir û felsefeyên rêbertî we girtine ku hûn li ser wê bîngeha hanê xwe perwerde dikin, didin gel û gel jî li gorî wê didin perwerdekirin û çi kesê ku tevlî we dibe hûn li gorî vê fikra hanê wan didin perwerdekirin. Ez ê pirsekê bikim, madem kî ev ev armanc û ev bîngeha we ye, sedem çi ye ku heta niha rêveberekî jin tune ye? Gerek hebe. Bi rastî yanî wek çalakî, wek esaskirina vê komê me bi du kesa ava kiriye. Te nas kir çawa? Ne got jin tune ne em bêjin wala me rola jinê me veşartê yan jî me çawa kiriye. Ama kesekî mamostê wan û rêveberê wan be tu bikinekî yanî. Erê. Ev sîstemek heye. Yanî ana di warê mamostetiyê de û di warê rêvebertiyê de rastî tu bikineke di misteweya a mesela em bêjin em giyanê ew giyanê ne wek hevdû bû. Yanî ev jî ferq dike. Ji ber îro roj wextê gava ku îro roj ez govendekê yan jî herêmekê yan jî ritimekê ez didim bîkûn ew asta ku em giyanê ew hîn negiyanê. Te nas kir çawa? Ne ku ji meselê eybbûnekê ya wele ji aliyê qelsbûnekê ve ye. Lê di warê jin de pirsgirêkê em bêjin wekî tiştekî wilo mezin nehatî ser ziman ji ber ku Pra, yani piraniyê demê ku em mesela nîqaş dikin yan jî tiştek hebe em li gorî wênakê saz dikin. Aferîn kêleka me yî, hevalek me Rokistan kêleka me yî, hevalek me nê din jî navê ênakê Avêstayê. Rastî yanî hene em wana tînin nav xwe. Lê wek dibêje em bêjin wala ev ya rêvebera jin e ya wala ev rêvebera xort e tune yanî te nas kir çawa. Bes tu bikine ke Yani em hevdû berdewam dikin. Yani em jî bi çavê mamostetiyê û rêvebertiyê xwe nanarin. Ji ber ku koma me em bi xwe bi xwe ava kiriye û em bi xwe bi xwe derzad didin hevdû. Yani fikrekî aferîn hebû li min zêde bike. Fikrekî min hebe ez ê li hevalên xwe nê din zêde bikim. Ji bo vê na yani yani ev îtarê rêvebertiyê de yani wek têgîna gotinê wilo yani piçkî şefaf be baştir dibi yani te nas kir çawa. Belê ana ez tevlî te dibim tu bikineke. Tu çi xwestîn ha ji min bibêje, jina di kîjan beşî de be wê bi xwe rêveber be. Ez di wê baweriyê de me Averîn be, Avêsta be, Rokistan be, hemû jinên yê ku 8 neh jin in, herêk ji wan wisa bê ku tu jê re bibêje însiyatîfê ji ber xwe digire û dibe rêveber. Ez vê di wê baweriyê de me. Ama tu bikineke Gerek e mesela yanî ji ber ku em li gor vê sîstemê rabûne. Sîstemekî bêguman em hemû kes jî piştgiriya wê dikin ku dema hevserokatî hebe di cihekî de. Jin û mêr hevdu temam dikin. Dema ku em dibêjin bera rêveberekî jin hebe. Nayê wateya ku herdukê yê mêr rola wan nînin û nayê wateya ku dema herdukê mêr hebe jin tune be jî nayê wateya ku we rola jin nefî kiriye di vê koma xwe de. Ama wexta ku hebe îhtîmal belkî di hevê pêşiya me de çêbibe jî dema ku hûn bibînin jinek dikare hemû jina îhtîwa bike, fêm bike, pirsgirêkê wan bide çareserkirin mînak perwerdekirina wan li ser bisekine di pêşerojê de ev were avakirin. Belê rast e yanî ana dema menî ku em tê de ne yanî piçekî em em didin xwe ku em rabin. Te nas kir çawa yanî wekî gotî em çoga ji erdê hilînin. Te nas kir. Em ana halê hazir de Yanî ez û meselen kêleka mirawan heye em vê komê îdare dikin. Rast xebera te yê xwesertiya her cihetekî heye yanî. Ji bo wê nake yanî hîn me beş beş îxtîsas nekirin. Mesela di bala me de yê îro roj em mamostakî zaroka eyar bikin. Pêşerojê de ez difikirim. Ev mamostê zaroka gerek em ji nav grûpê derxînin ne wilo yê. Helbet yanî gerek ya keçik be ya xort be ya her du bi hev re wê bidin wê komê. Ji dervî vêna yanî em ê hîn rêveberê jin çêkin, hîn me mamosteyê wekî din derxînin. Yanî hilbet her beşek wê li cem me ava bibe. Bes hêdî hêdî. Hêdî hêdî rast e. Yanî Ez dizanim emrê komê hîn biçûk e ema min jî wek pêşniyar diriya bernameyê de da pêşkêşkirin. Belê rast e yanî ev tiştana jî hîn di bala me de hene. Bes ji ber ku rewşa me nê rastî a em tê de hîn neguncav e. Yanî ne cîk ji me re heye ku em tê de prova bikin. Ji xwe kom serbixwe ye. Em ê hîn werin vê mijarê. Em ê hîn werin vê mijarê bi berfirehitî ji bo wê nîqaş bikin. Rast e. Îca hîn gelek tiştê me hene sererastkirin jêr lazim e yanî di bala me de ne. Lê heta piçkî wilo wekê ku gotî giraniya xwe bistîne. Belê. Ez ê wê pirsê ji te bikim Aferîn. Jin xwedî rolekî çawa ye di vê koma hanê de? Însiyatîfê wisa Ji ba xwe ve tedî ev taybetmendiyekî jinê ye. Bê ku kesek jê re bêje ji ba xwe ve xwedî însiyatîf e, xwedî rol û mesûliyet e. Ev tiştê han di koma we jî de heye? Ji xwe wek got destpêka avakirina komê ji xwe êdî kes mamoste û rêveber tune bû an kesekî berpirsyartiya wê bike tune bû. Ênî Çima dibêjin rêveber? Ji ber du kes in, ew du kesê ku hevalê me Îbo Rawan bêhtir bar avêtine ser pişta xwe. Ji xwe em jî bêhtir barê xwe davê ser pişta wan. Fe ji ber vê yekê yanî ti karê ji wan bêjî rêveber û him mamoste ne jî. Lê wekî jin ji xwe destpêkê di me nedixwest û û resmiyet û yanî zêde têkevin nava komê de û rêveber û rêve Rêveber bi mamosta û mamoste bi. Na em xwe bi xwe hevdû fêr dikin û bi xwe bi xwe hevdû rêve dibin jî. Fe me nexwest ino ino bibe jin û xort ez rabim rêvebertiya hevalek xwe bikim. Lazim gotinan pêk were em Me dixwest ino vê çikê bikîn. Jî ew heye xwedî taybetmendiyekî xwe heye dema kesekî ku rêveber be nayê wateya ku rêveber xwedî wê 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 hudûr û wê ewamirtî û wek dibêjin mesela yan tiştek bê min gerek nebe çi çêbibe gerek ji min were gotin mane rastiya wateya rêvebertî û hevserokatî ne ev e. Rastiya wê ku heval be, yê herî kar bike ew be, yê xebat bike ew ne. Belkî hûn jê hez nakin, belkî we jiyan kiribe. Rast e, gotina te rast e, ew wateya wê nî resenî wisa ye, bes ema em ji cem me de erê yenî tune ye, em şaş fêm dikin, ev kesaya rêveber e, Barê xwe kişî davê ser piştayî. Çi karê me hebe ew ê bike. Ne bi gotinayî bim nameşin. Yanî karê me wisa rêvebertî me wisa fêm kirî yanî. Fe me nexwest em vî tiştî bimeşînin û kes hebe bi rêve bibe çima em ê karê xwe bikin yanî. Karekî min hebe ez ê bi destê xwe bikim. Ez ê rêvebertiya xwe bikim. Car carna ji min bê xwestin ez ê rêvebertiya xwe hevalê xwe jî bikim. Ema tiştekî ema tiştekî ema tiştekî wek tu bêjî resen û Ino xelas esas me girtî ji xwe re ev kesaya tune yê. Ji xwe wekî got gelek jin di name de hene yenî pêşeng in yenî. Dema ku kar ji wan bê xwestin neyê xwestin ji ber xwe yenî em dikin. Yenî karê me wisa derbas dibe. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin û vegerin nîqaşa xwe bi hev re berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zaroka amade ye em lê temaşe dikin. û dubare li we vedikin. Temaşevanê me yî delal, xoşewîst no, delal no, hûn her gav demê we xweş bin û her gav em we di xweşiyê de bibînin, em we di xweşiyê de bihêlin. Roja we gelkî bi xêr. Em ê dîsa bi dosya çîrok û bi çîrokek nû demek xweş peyda bikin bi hev re. Belê. Çîroka me îro çi ye? Çîroka me dibêjin qeralek hebû Dawa yekî hekîm û zanet kir û yekî zanyar digot bera bê li gel min rûnê û axaftinê xweş û tiştê tecribê xweş û hikmetên wilo bi qîmet ji min re bibêje û ez ê jî qîmeta wî bigirim. Belê wezîrî camêrek jêr anî û li cem wî bû her gav. Ji qeralê xwe re ji melek re tiştên bi rûmet û bi fêde û zanyar û ibret digotin. Her xelas dikir jî Belê wî melekî zêrek didayê û ji wezîrê xwe re digot tu bê tu yî bibi xwaringehê jî tê xwarina xwe herî xweş tê bidê. Û her jî ku hikmeta xwe û zanyariya xwe gotina xwe yê bi qîmet xelas dikit wanî digot. Digot rastiya zewal tune belê bêbexta mezel kina. Rastiya zewal tuna belê bêbexta mezel kina. Melek ji kêfa wî dihat, perî didayê, zêrî didayê, berî da xwaringehê. Belê wî wezîrê telaqreş. Wezîr çi dikir? Diçû dibir malê xwarina xweş nedidayê feqîro. Ava xwarina xweş nedidayê. Çi didayê? Sîr diperçiqand û ava sîrê û nan didayê, rebeno wî jî digot qey wilo yeqîn dikir. Wexta ku ew camêr dihat li meclisa dîwana melek û qeral rûdnişt, ji ber hilma sîra xwe wanî dikir û berê xwe diguhert ji melek serê xwe dadixist û gotina xwe yî bi qîmet digot û wisa rotê derbas bûn lê belê Carekê caran melek kaxetekê dinivîsînê û kêfa wî ji wî camêrê re tê, dideyê bê tê tê bibi tê bide ê firneçî di hundirê wê didanî her hat cem te tê têra wî nanê wî bidê tê têra wî xwarina wî bidê çi tiştê xweş li ba te hebe tê bide vî camêrî. Ew wezîrê han çavnebarî lê xist got nebesi got zêra jî didêyê Got tev li wilo goyî bişîne firnê jî ka min ê bê îca wê çi bidê yê ez qîma min vêya nayê. Rabû çû ew kaxeta han da ê firneçî. Ê firneçî yek nekir dido li gor gotina got wê kaxetê dihatibû Got ê raştî vê kaxetê tê rah jê û tê li yek kawî wê bavê firnê tê wî bişewitîne. Çilo wilo çêbû? Ê firneçî wilo kir, ê camêrê li gel qeral gotin digotin ma ecêb mayê û tirsiya û hat gelkî tirsiya û wilo pêr çêbû got melekê min ez nizanim ew kaxeta got te dabû min bi xwedê wezîr ji min stend û wî da ê firneçî û ê firneçî jî ez ji ber te rûreş im ka ez ê çawa bikim. Dibê ê ê qeral di wir de nas kir go go bira jî ê wezîrî wî bêbext bû ji ber go jêr gotibû ev ê gi bira ji vê kaxetê tî bavê firnê û di fikra ê wezîr de Di fikra wî de goqey mukafıake ji wî feqîrê han re ji ber go ji melek re gotibû, ji qeral re gotibû, Paşayê min evê han devê xwe diguhere, dibê bêhna devê melekê min nexweş e, lê bi rastî feqîro ê wî ji ber bêhna sîra go wezîr didayê, wecê xwe diguhert û xwest ê wezîr go ê melek wî ceza bike û siza bike bavê agir, belê bela wî bi serî wî diteqiya, nûka melek nas kir. Û got na wî zanyarî nas kir got belê rastiya zewal tina bêbexta mezel kina ew wezîrê telaqreş û bêbext got wilo wî feqîrî kir bi destê xwe rahişt kaxetê û da ê firneçî û ê firneçî wî avêt agir ji ber got Dibêje tu çi têxi beroşê tê wê ji beroşê derxîne. Em hêvîdar in ku me jî hêvî me sûd ji vê çîrokê girt û em hêviyên gelkî bilind ji rastiyê û qenciyê bigirin û dûrê xerabiyê herin ji bo ku wek wî wezîrî li me neyê û em nekevin van tehlûkê wilo gotina wî dibêje. Rastiya zewal tina belê bêbexta mezel kina ji ber mirina wan nêzîkê û dawiya wan nêzîkê. Wilo em giyan dawiya vê çîrokê ta carek din em hevdû bimînin bi xatirê we demê we xweş be. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, em mijara xwe mêvanê xwe re berdewam dikin. Îbo em wê bipirsin. Te dît te hinkî axiftin ji bo wê kir min got ez ê taliyê wê pirsa hanê bikim. Niha mesela hûn çi zehmetiya dikişînin, pêwistiyê we bi çi hene û taybet ku mesela te got serbixwe ye. Ne girêdayî ti kesî ye. Piştgiriya we ya aliyê xwe yî madî jî ji ti kesî ve nîne. Ne wisa ye. Heger di nava nirxandinê xwe de wê bêguman balê bikişîne ser, pêre pêre jî zehmetiyê ku hûn dikişînin çi hene? Rast e. Yanî her tiştekî ku meriv biafirîne helbet zehmetiyê wê nî demê pêş de hene. Koma Arî wek me anî ser ziman yanî him dema ênakê kurt e wek avakirin û him di warê çalakî û fealiyetê ku kirine gelekî dengdan û hatiye vedan yanî mesele. Şûna vênakê di wek mesela zehmetî û kêmasî em bêjin ihtiyac yan jî tiştekî ku em pêwîstiya pêwîstiya me pê heye destpêkê yanî wek wek fikrê komê zatî yanî xweserî me ava kiriye. Yanî wek çawa em bêjin beşekî taybet em bêjin li derve fêrê tembûrê dikin ev kom jî nefsa wî fikrî me ava kiriye. Wek em bêjin koma arî wek saziyekê tevlî wê çikê dibe, tevlî wek em bêjin dawetekê dibe, tevlî mehrecanekê bibe. Yanî em wek nizra in û xwesertiya derve, wek karekî derve em difikirin. Ji dervî vêna wek kêmasî, wek ihtiyac rastî gelek divê. Ji ber ku navxweyî ye. Yanî kom me bi xwe bi xwe ava kiriye, hevaltiyê rastî. Wextê gava ku em bêjin karekî navxweyî û hevaltî bijî piçkî ew ritma madiyetê, ritma çalakiya, ritma em bêjin çûn û hatinê kêm dibe li cem insana. Ana halê hazir em bêjin cî tine ku em tê prova bikin. Yani cî hene gelek hene. Lê ciyekî em bêjin sabitî ji bo komê em bêjin wala ev qaa hanê em bêjin ji bo koma ariyê tinê. Ji ber tiştê ku em dixwazin em mesela em vekin jî yan jî em kirê bikin him temem bihaye. Ew tiştê ku em mesela derdixînin jî aliyê daweta em Mesela karên me yê din em pê ava dikin. Meselê ihtiyacê komê ne, cilûbergên, amûrê komê ne, çûn û hatina endamayê. Yani em li gorî wênakê wê mesrefa daweta saz dikin. Em dibêjin wê hêdî hêdî çê bibe, wê hêdî hêdî ava bibe. Lê wek halê hazir em bêjin em hêdî em balê dikişînin ser tiştê ku em bi xwe karîbin ava bikin wê baştir be. Yanî wekê gotî mero kari bi bi tiştekî biçûk mero tiştekî mezin ava bike. Ne hewcî mesela mero gelekî pirwaziyê mezin ji xwe çê bike û mero hundirê xwe divala bi rastî. Ev jî koma me ye. Yanî ihtiyacê xwe pir in. Mesela tiştê xwe gelekî kêm in. Di gelek wara di kêm hen yanî kêmaniyayê na heye lê wek derxistina berhemekî wek avakirina tiştekî wek derketina pêşberî mesela dawetekê bi miletekî bi ser dikakê bi xwedî rolek gelekî barizî ye te nas kir çawa yanî ême ev ji me re muhim e yanî bala me ana ne madiyete bala me ana ne ciyê bala me ana ne tiştekî tenê em dixwazin wek ciwanê ku di koma arî de ne Bi rastî di pêşerojê de em bibin hedefê gelek ciwanê ku bixwazî bin ser çanda xwe bifikirin. Yanî vegerin destê hevalê xwe bigirin fedî nekin, govendê xwe bielimin serbilindahî li hemberî neteweyê di serê xwe rakin. Hinek gelek kes hene yanî mesela hevalê me ne nêzî me ne fediya wa, şermbûna wa nake gelek Tiştê wilo di hundirê xwe de tefandine rastî derdixînin. Lê hinek jî hîn şermbûna wa heye, hîn dibêjin serûk heye yanî. Gerek ew serûkaya bê hilanî. Ê wextê gava ku bê hilanîn jî yanî demê di wê çê bibe bi me. Bi avabûna me, bi bi meselen em bêjin daketina me, bi hebûna me wê ew tiştaya bê hilanîn ji ber ku em di emrekî de ne yan jî em nefsa cîlekî de ne wê çê bibe dema pêş de. Yanî ev in. Belê. Hejmara xort çend in di koma we de? Hejmara xorta nêzî 13 kesa ye. 13 xort in. Wego min got hîn jî tên. Yanî hîn jî ew qabiliyet heye tên meselen lê bajar ne guncav got werin tevlî me bibin. Her yek ji me karê wan cuda heye lê tenê demek heye em hevdû lê kom dibin. Yanî ew ew dema me jî yanî di danê êvarî de yê ji ber ku em piranî xwe ji Qamişlo ne. Bi Amûdê mer diaxivin, meselen bajarên di em bêjin mînak Tirbespiyê wekî din. Ê diaxivin piçekî zehmetî heye yanî ne mal vê deke heye meselen wa wa kom bike ya cîkî taybet ji bo wê komê heye lê razên. Yanî hinekî wek gomanî ser ziman rewşa me piçikî wilo yanî Zehmetî tê de zehmetî gelekî tê de heye. Lê li beramberî wê nake jî em bi eşq têne yanî em bi kelecan in hemberî wê na. Yani çi cara em kêmasîkê dibînin meselen îro roj em bêjin em bêcîne lê em hêviyê xwe em em ava dikin ser umûrên ne ku cî hebe em umûrên din difikirin meselen sibe disibe mehrecanek ser asta rojava çê bibe em tevlî bibin newrozik çê bibe em beşdar bibin yani ev terzê menî ê folklor winda nebe yani fikir jê ew e yani ne wekî din meselê ihtiyacê yani. Belê. Aferîn em ê wê ji te bipirsin. Kesê ku di vê koma hanê de Te nirxandin ji bona wan bike, mesela emrê xwe yê hunerê yê govendê çi qeyse hene, ji bo te jî mesela tu bi xwe jî ev çend sal in tu vê xebatê hanê dike û pê re pê re yê hevalê te jî. Ji ber ku ew ne li vê dera ne tu bêtir nirxandin ji bona wan bike. Ji xwe ez ji xwe dest pê bikim. Ez berî niha di koma zaroka de bûm. Ez jê qut bûm ji xwe. Bes hîn ew govend yenî di vala min dima. Dîsa bi mezinaya xwe ez vegeriyam. Nêzî çar salan tê dimam. Ji xwe me bingehê xwe jî ji çandê girt. Çand û hunera me li vê dekê. Hevalên min jî wisa gelek mîna min in. Gelek hene yenî bêhtirî min jî di nav dimane. Kar û xebatê wa bêhtir kiriye. Temenê wa tê dirêjtir e û hin hene yenî kêmtir in. Ji xwe ê kesê ku kesê ku temenî wî tê dirêj bi, kar û xebatî wî tê bêhtir e, zanebûna wî piçekî bêhtir e. Ji xwe em li vê dekê gişî bi hev re belav dikin û ew ê yanî hin kesin hene zêde zêde tê dimane, bi salan tê dimane û hin kesin hene belkî hin meh in, salek e, du sal e mîna min. Belê. Ez wê ji te bipirsim îbo, yanî wê bersiv ji bona xwe û hevalê xwe kêm zêde da, nirxandin kir. Ev gava hanê, gava ku mesela hemû endamê komê ji kêm zêde ji yê kesayetên kevin in. Ji vî tiştê hanê fêm dikin. Ev bi xwe alîkariyekî çawa da koma we ku koma we îro dadikeve bi rengekî xurt dadikeve. Kêmasiyê wê yê wisa ku kesekî pir zana be wê belkî kêmasiyê wê nas bike. Ama kesekî zêde ji govendê nizanibe, ne pispor be tê de, ti kêmasiyê we nabîne. Rast e. Ji xwe wek got anî ser ziman, hevala me jî anî ser ziman yanî kesayetê got di nav me de ne ji xwe yanî em bi xêra rêxistinê û bi saya meselen bêjin serokatî û bi saya hevala em gihîştin vê asta ku îro roj em tê de ne. Em çi qeysî em bêjin em wekê gotî em nikarin heqê wê bidênî. Lê bû hedef ji me re ku em li ser çanda xwe fikrekî baş bigirin di çandê de. Ev kesayetê ku ana di nav me de ne ji xwe yanî piranî di çandê di kar kirin yanî. Bi gelek şêwaza hinek ji bo xwendinê, hinek ji bo meselê rewşa malê, hinek ji bo rewşa derketinê. Yanî em me xwe komî ser hevdû kiriye. Li gorî wêna em pêşkêş dikin. Ji xwe wekî din ji bo mesela û rewşa endama mesela çawan e çi rengî tên rastî yanî ev ya dafiع bû li cem wa ku em hevdu kom bikin. Yanî we got anî ser ziman ji mesela îro roj wextê gava gom derdikevin ne kesekî pisporê wê govendê bijê fêm nakin gom em şaş dibin yan şaş nabin. Yani em nav xwe dizanin mesela filan kes şaş bûye nigê filan kes ne mereye ritma laşê filan kes ne mereye te nas kir çawa em jê fêm dikin lê hinek millet hîn negiyayê wê asta bîrbûna ku mesela ev govenda hanê cismê vî filan kes nakeve ya mesela ritma vîna şaş ya mesela ev ne muzîkê re bû yani ev hîn yani qelsbûn li cem millet heye lê em di nav xwe de em dixwazin vê tiştê hilînin yani ji ber ku ew jî bibin mistewakê dî yani bibin wek hev Ê ev ji çi tê? Ev ji israra zêde tê, ev ji provê zêde tên, ev ji fikrê ku em îro roj ser kar bikin, ser reseniya xwenî a bi taybet ji bo komê em kar bikin, wê hilbetî wê tiştekî baş bê kişandin. Endamê kevn û alîkariya wan nake ji bo me, ji xwe cihê serkeftinê ku hevalê me ne û îro roj me re ne, yanî milekî ji ser me digirin me anî ser ziman jî. Wek mîna Aferîn be, Dîlan be, gelek kesê wekî din be tînin. Yanî ew asta ku em bêjin em dixwazin digihînin wa endama. Te nas kir çawa? Yanî mesela em bêjin em didin 20 kesa ez û rawan. Lê asta me nagihê em bidin kesayet kesayet. Tamam hevalên me nî kevin hene berê jî me perwerde dayî wana ke ew radijin wî tiştê hanê dirin didin kesê ne. Yanî ger deme mer ma em didin wana ke dem mer namîne ew bi xwe di nav xwe di xwezayî hevalê xwe nîkêleka xwe dielimîne. Yanî piyê wa be, nigê wa be, cismê wa be, serê wa be, zanebûna herekê çawa be ew fêr dikin. Yanî tiştê me ji ber wilo piçkî wilo yanî emûrê me ne wilo em bêjin qalib qalib in. Te nas kir û mamoste gerek bide endam heta dawî. Na. Em didin Kesê ku girtin jî dikarin hevalê xwe fêr bikin rehet rehet. Ji bo ku ew hacizê hevaltiyê jî di navbera wan çêbibin. Te nas kir çawa em bêjin îro roj wextê gava ku min da her kesî hevaltiya wan e kê zêde zêde bi hev dûr namîne. Ê wextê gava ku bidin hevdu wê him zimanê hev fêm bikin, him teabîrê hev fêm bikin, uslûbê hev fêm dikin dikevin ser bayê hevdu de. Û govend jî rih e. Erê. Ev rihaya ku di navbera te û hevalê te de neyê avakirin govenda te qels e. Coşbûna govenda te tune ye. Yanî piçkî wilo yanî ji ritma govendê kêm dibe. Lê wextê gava ku diarifin ser hevdu, çend heneka bi hev re dikin, çend acizbûna di vir dikin, çend kêmasiya ji hev dûr dibêjin, ê di vir de hevdu dikemilînin. Wextê gava ew tekmîla hanê çê dibe, helbet wextê gava roja ku em dakevin tiştê xweş nexweş tên bîra me ro, serkeftîbûna wê komê di wir de diyar dike. Ji ber ku em giş dibinîn rehekê yanî. Belê. Yanî di kesayetkî dixuyayê govend û ev jî bingehî yanî di bingeha govendê de ku çav binar yek kes e. Ne ku binare mesela îbo tenê ya aferîn tenê ya mesela ew kes tenê ye. Yani gerek yek nik bi, yek serî bi, yek neseq bi yanî. Belê. Û ya giring mesela te di nava xaftinê xwe de got ku mesela rixmî ev çanda hanê, ev ev hişmendiya hanê nav civaka me de ew qîsî ne belav bûye yanî mesela lê dinerin şaş be jî belkî pê dernexînin. Rixmî ku mesela belkî şaş bike hin hene wisa derbas jî dikin lê hûn bi israr in Ku govenda we serê 100% be. Ev ya giring yanî ya giring ku mirov xwedî biryar be. Ne hema wisa min komek daye avakirin û aliyê madî de ez ji xwe sûdê jê bigirim. Na armanca wê sereke ku biryara we û armanca we bi ser bikeve. Rast e. Ji ber ku ana em dixwazin yanî wek koma arî fikrê me nî ku em derbasî dawetakê bikin, derbasî şahiyekê taybet bikin, derbasî malbatekê bikin Got ev tiştaya ji navbera me hilê. Yanî ne bi çavê daweta li me binarin û ne bi çavê kesayetek wekî din jî li me binarin. Yani em dixwazin wekê gotî çanda xwe piçekî ser hemû tiştî re bigirin. Yani hemû tişt ne madiyet e. Gerek piçekî mero çanda derdora xwe binare bê çiqasî pêv girêdayîn û em tenê mane derdora xwe û henekê xwe bi hev bikin. Belê rast e. Ka em biçin li dosya xwe temaşe bikin û hin mijarên dîtir hene em dixwazin wan jî bêguman bersivê nas bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya amade ye. Ka em lê temaşe bikin û dubare li we vedikin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in, lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesê mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin, Mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. Em ji dosya xwe ya gotinê pêşiya jî vegeriyan, em mijara xwe berdewam dikin. Aferîn em wê ji te bipirsin. Di koma we de bêguman wê geleke tablo hebin. Her tabloyek jî govenda wê û kesê gotê de bêjin xebat dike û govendê digerîne wê cuda bin. Di nirxandin ji wana wan tabloyê hanê ji mer bike. Ji xwe em bi giştî bêjin, bi şîrove bikin. Ji xwe her şahiyek taybetmendiyê wê hene. Ji bes lewheyê me yenê ê resen hene. Em niha bên ji bo koma min ê a yanî a resen a a taybet ew tenê girêdayî govendê ye. Ema em bên ji bo koma me ya daweta ew ya gelek lewhe di nava wê de hene. Ji xwe wek min got her şahiyek taybetmendiyek wê heye. Yanî car carna hene ne, car carna dawet in. Her yek jî taybetmendiyek wê heye. Lewheyê me bi giştî di don e û carna dibin sisê. Ji xwe li lewha destpêkê girêdayê erbane û muzîkê ye. Ew ji bo dema derbasbûna bi kuzavê ye. Carna em wê muzîkê yan jî ew şêweyê ku em pê dadikevin carna ser Yanî ser fikrê xwe em dirin ya em ser kêfa xwe dirin û car carnan daxwaza yanî daxwaza ehlê dawetê yan jî bûk û zave ne. Ev dawî dibe lewha dua jî govend tê. Ji xwe govendê me jî govendê yanî kurdî ne. Girêdayî yanî Her çar parçeyê Kurdistanê ne. Navê herêmê jî Dîlok e. Ji xwe me sê hereke jê derxistine, sê tevger. Em wan tevgeran li dor û Bûkûzavê yanî pêşkêş dikin. Dawîkirina wê jî ji xwe govenda a ku her kes nas dikin Delîlo dawî dibe. Ji xwe ew govendek yanî resen di nav hemî milet de heye. Em bi wê dawî dikin ji bo ku Hinekî miletê yanî ehlê wê dawetê jî bi me re têkevin coşê û têkevin herekê de. Bi giştî ew e erbane û govend e lê car carna hin yanî şahiyên taybet hene wek hinê ji xwe şahiya hinê ew taybet gelek tiştê wê taybet hene. Wek çi? Mesela di şahiya hinê de mesela muzîka hinayê tê vêxistin. Ew herekê wê cuda ne. Em jin li taybet çê dikin mesela herekê me taybet hene ji bo bûkê û hevalê me nî xort jî bi taybet mesela bi erbana be bi herekê xwe bin. Em cilê xwe diguherînin tê de ji xwe her yek wek min got her şahiyek û taybetmendiyek wê heye. Belê. Îbo em weş te bipirsin. Di aliyê xwe yê madî de îdê em hinekî nêz bibin. Di wî milêhanê de bêguman wek wanî ser ziman koma we nû hatiye avakirin û ez di wê baweriyê de me ji ber ku kom nû hatiye avakirin û hewcedariyê wê pê heye ji lewma yanî daketina dawetan bi aliyê xwe yê madî ve girêdayî ye. Di wî milêhanê de mesela hûn alîkariyekî çawa bi gel re dikin? Yanî ji ber hûn yanî min got hûn bi xwe pêwîstî pêwîstiya we pê pê nîn baya îhtîmalê we ew jî derfetê wê mesel we vekire we bigota pêwîstiya me pê nîne em ê herin tiştê xwe yê resen li vê daweta hanê bidin pêşkêşkirin lê mesela hûn alîkariyekî çawa û dengeyekî çawa dixin navbera hem pêwîstiya xwe û hem armanca xwe de. Yanî di her karekî de helbet yanî gerek bûçeyek taybet jê hebî yanî wek mesela maliyê be wek mesela pereyê ku derdikevin. Lê dîsa jî em bînin ser ziman em ne ji bo mesela madî em derdikevin dawetan. Yanî ew dibe beşekî biçûk ji bo ihtiyacê komê. Lê bingeh çand e, bingeh folklor e, reseniya me em didin diyarkirin. Bûçeya ku em derdikevin pê daweta jî rastî yanî li gorî guncavbûna kesê ê mezûnvanên ku em dirin dawetê wana kê dimînin. Lê sihrek menî taybet heye em li gorî wê nadimeşin. Ji ber gelek tişt jî serbarê me hene. Wek me anî ser ziman. Hem meselê cî ye, meselê cil in, meselê çûn û hatinê ye, meselê umûrê wekî din in yanî meselê amûra ye. Dibikineke yani gerek em di gava xwenî destpêkê de em piçekî giranbûnê bidin meselê bûçeyê. Yani ana dema pêş de meselen em bêjin îro roj em bi em sed wereqî derdikevin. Em rojek rojek bi ser me dibê em pera nestîn wek mesela got te got. Ji ber ku anaka em ihtiyacê me bû sed wereqî heye ku em pê tiştekî bikirin yan jî pê tiştekî ava bikin. Ev yani mesela bihabûnê yani ji bo Weke gotî têkiştin cem wa jî çêbibe. Ino mesele ne ino em xwe par dikin ya mesele tiştekî wilo ye. Mesele dibe beş beş û li gorî wî beş jî xizmeta wê bûçeya hanê tê kirin. Amûr in, cil in, meselê ciyê ku em dirênê belkî rojekê em herin ciyekî prova bikin ciyekî taybet bi bûçeya wî cî ji me bistînin yanî. Yan jî em ciyekî kirê bikin herî kêm ciyê wê em rabûna wê ciyê yan jî em kiriya wî ciyê bidênê. Ji bo wê nake em piçekî hijmarê bûçeya wê nake piçekî bilind dikin. Lê wekî din jî dîsa jî em dipirsin. Yani lêpirsîna me ji aliyê vî tiştî heye. Mesela qudreta te digihe heta çi qeysî meselen tu çi qeysî dide dawet li kwê de ye em jî li gorî wê nake xwe saz dikin. Yani ev ixtîlafa me di hundirê vî tiştî de heye. Lê em bêjin weke gotî em rojekê em neketine kêmasiyekê de û bûye mijar meselê madiyê. Yanî çi cara ku hatiye em li gorî yanî rewşa xwe û rewşa wana ke em par dikin û em derdikevin yanî em ti carî yanî îxtîlaf nebûn di aliyê vî tiştî de. Belê. Niha tiştê ku hûn didin pêşkêşkirin govendên we girêdayî tenê herêma me ye yan hûn yê din jî îhtîmal belkî di pêşerojê de bi milê Kobanê ve, milê Helebê ve, belkî li Şamê jî hûn biçin, hûn herêmê wan jî ji wan re bidin pêşkêşkirin. Ev heye di pêşeroja we de? Bi rastî dema ku kom derket 15 rojê destpêkê yanî ev heciz em jê re dibêjin kirêkirina komê hetanî bi Helebê ji me re hat. Yanî heta bi Heleb, Kobanê, gelek gundewarê derdora Reqa jî ji me re hatin. Ji ber imkaniya û ji ber zirûfê me nî komê wek me anî ser ziman jî yanî me nikarîbû em xwe bigihînênî rastî. Hem meselê rewşa wekî gotî siyasî ne çekî guncav e rewşa Heleb û him jî riya Kobanê jî gelek giran û dûr e ji bo meselê kesê ku di nav me de hinek xwendekar in hinek dikanê wan î taybet hene. Ji bo vê na jî yanî em di dema pêş de em difikirin û em herin waciya jî rastî ji ber yanî em ne tenê ser îtarê Qamişlo bibînin. Dawetê me nî wekî din jî ê ku em dibêjin em derdikevin wek ku te anî ser ziman Kobanî bi ya Efrînî bi. Yanî govendê me em ne ser biryara meselen em dibêjin wala ev govend Qamişlokî me govendê Qamişlokî derxîn ya wala meselen em bêjin Reqawî me Reqa derxînin na. Yanî em tabloya xwe çê dikin ew tabloya ku em çê dikin em dawetekê pê da dikevin bîkon wê bû ku zavakî di bibînin di wê dawetê de dibêjin xeyo em jî nefsa vê tabloyê dixwazin. Yani ti carî nesadifê carekê nehatine cem me negotin wala em tiştekî cudayî vê dawetê dixwazin. Ji ber ku tiştê ku em pêşkêş dikin li gorî ritma wek ku gotî coşa wayî yani te nas kir çawa. Tenê muzîka derbaskirina wênakê carê em diguherînin. Mesela stranek a gare heye ewa heval baran. Em carekê ser wê derbas dibin, carekê ser a yani gelek cureyên strana hene me hilbijartinê ji bo mesela ser defê jî çêbibin. Lê ew hilbijartina me jî berî wênakê bi demekê em hildibijêrin ji bo ku kesê ku nezan bin nav me de em wanakê bigihînin xwe dîsa wek meselê prova. Yani Bi giştî ev ez dikarim bînim ser ziman ji bo mesela. Belê. Aferîn ez ê wê bipirsim. Ev çanda hanê nû derketiye di nava civaka me de ne wisa ye. Çanda ku kom werin avakirin li daweta govendan bidin gerandin berê nîn bû. Ne berî şoreşê û ne heta destpêka şoreşê jî ev tiştê han tune bû. Di van sê çar salê dawiyê de em dikarin wê bêjin kêm zêde ev çanda hanê hat belavkirin di nava civaka me de. Civak wê qebûl dike hûn meselen wekî jinekê wê qebûl dike hûn zehmetiya nakişînin meselen di vî milê hanê de. Ev ev nerîna han taybet. Ji xwe bi giştî yanî tiştekî bê zehmetî derbas nabe ama tiştekî zêde zehmet jî tune ye. Ji bo tevlîbûna me yanî kejin ez dest pê bikim yanî ji xwe civaka kurd bi tev yanî bi giştî dibêje yanî em ji çanda xwe hez dikin yanî em dixwazin nûjinê me pêş kevin di milê hunerî de û bi giştî jî hişmendiya gelê kurd ez dibêjim yanî Vekirî ye ji vî tiştê re. Ji ber em bi xwe yanî em ji govendê hez dikin, em dixwazin zarokê me, mezinê me, jinê me, xortê me yanî fêrî wê bibin. Belkî hin malbat in hene taybet in dibînin tiştekî ne baş e ew tiştekî eyb dibînin ema kêm e gelekî kêm e ev tê de. Giştî yanî Dikarê bêje dema got em dirin dawetekê tiştekî şahiyekê jî teqebûla milet e yanî ehlê wê dawetê ji me re heye zêde jî heye. Ji xwe carekê me dibînin hez dikin dixwazin cara dua û siya û çara jî em dakevin. Bi giştî ev e yanî teqebûla me heye têr. Belê. Îbo ez ê wê ji te jî bipirsim beriya ku em biçin li dosya xwe temaşe bikin. Giringiya ku nifşên niha xwedî biryar û israr bin ku çanda xwe, filklora xwe di nava gelan de ne tenê gelê Rojavayê Kurdistanê ser asta cîhanê jî bidin belavkirin. Belê rast e. Ji xwe yanî ev wek bangekê yanî wek mesela ciwantiyê. Ev tiştaya jî li cem me derbasdar e. Yanî em dibînin û teqebula va ciwanên ku em dibêjin îro roj bi modern in, bi tiştê klasîk vi nayên girêdan ya jî bi tiştê folklorî vi nayên qanakirin. Yanî em dibînin ev tiştaya li cem wana ke hêdî hêdî ava dibe. Ne min got yanî wê bi hebûna me ji ber ku em cilekî de ne kesê wek xwe bibînin û pêşengê vî tiştî ne wê werin ser xeta rast, wê wê fediya xwe bavêjin. Tiştê li cem xwe yî şaş wê rast bikin. Yanî çi jin be çi xort be wê ev tiştaya li cem wana kê ava bibe. Em dibînin jî yanî kesê ku em wana nas dikin carê tên dibêjin me. Belkî yanî naxwazî bin tevlî komê jî bibin lê wî şiûrê xwe yên ku ji me digire tînin ser ziman ji aliyê me ve dibêjin wele te hestekî wilo li hemberî me ava kiriye yan jî te tiştekî wilo te li cem ava kir ku sibe dis be ez nekevim vê kêmasiyê de ez ê xwe biguherim. Hîn şerm e hinek li ciya cilê kurdî li xwe kin. Hîn şerm e hinek ciya hinek şerwala li xwe kin cim xorta. Yanî ev tiştekî hişmendiya dewletekê bû, hişmendiya yanî rejîmekê bû ku ser me hatibû ferzkirin lê êdî em aneka ji wê demê derbas bûne yanî em bi çanda xwe bi yanî çi be em bêjin em li xwe kin em li gorî wênakê derkevin pêşberî miletê din wek gote got. Gerek israra me ji bo çanda me he bi rastî. Çanda me bingeha me ye, çanda me neynika me ye. Îro roj ku em bi çanda xwe neyên naskirin em em bê tiştikin yanî rastî. Belê. Ev yanî. Belê hûn bixwazin di dawiyê jî tiştekî bibêjin bangewazî yan spasî û nameyekî we hebe kerem bikin. Ji xwe spasiya qenala Stêrk TV dikin ji ber ku me em vexwendin vê bernameya Rojbaş. Em spasiya te jî dikin. Gelek spas. Erê. Di heman demê de banga me ji bo hemû ciwana, hemû keç û xorta heye ku êdî ser fikrê kurditiyê û kurdewariyê bifikirin. Li hemberî wê nake jî tiştê ku îro roj em tê difikirin û me anîn ser ziman, werin alî me bikin, em bi hev re tiştê xweş derbas kin. Û kesê ku hîn negihîştî çandê jî lê veger, yanî hîn em wekî gotî nîvê rê ne. Û di dawî de jî em dixwazin ev koma me bi rastî jî bibe ciyê çareseriya çand û folklora kurdî di him di warê daweta de û him di nav civakê de. Û em dîsa ji we spas dikin û spas. Gelekî spas dikim ji bo beşdariya we. Aferîn tu jî bixwaze herî dawî tiştekî bêje, bangewazî ya nameya te hebe kerem bik. Ji bo ji xwe gelek spas ji bo ekîpa Stêrk û mêvandariya we. Tenê ê min ke jin ez dixwazim yenî banga xwe bigihînim yenî miletê Kurd û tevahî miletê Bakur Rojhilatê Sûrî. Ke jin em di vê demê de niha pêşeng in. Pêşengê gelek cihê din in ji bilî milê hunerî. Ez Daxwaza min in em di bilê hunerî de jî ke jin em bêhtir bi pêş bikevin û bêhtir hunera xwe bi pêş bixînin û ji xwe deriyê me jî ji her kesî re vekiriye. Spas. Gelekî spas dikim ji bo beşdariya we. Her wiha serkeftinê ji we dixwazin di hêviya ku di pêşeroja me de hûn ji komên herî sereke bin di nava civaka Rojavayê Kurdistanê û ne tenê li vê dera hûn xebatê xwe bidin meşandin li parçeyê dî jî hûn bidin meşandin. Dubare gelekî spas dikim ji bo beşdariya we. Gelek spas. Gelekî spas dikin. Bînerê me bêguman spasiya we dikin ku ew xwe jî heta vê kêliyê li me temaşe kiriye. Dubare hêviya serkeftin û dewlemendbûnê ji bona Koma Arî dixwazin. Dosya me çand jî girêdayî Koma Arî ye. Ka em biçin lê jî temaşe bikin li vê dira ji bo we dibêjin bi xatirê we. Rihê min î tu şêrîka Emrê min î tu şêrîka Mala min î rihê min.